Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja vê sibaha ne malûm. Bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşitî, bi selametî bimîn înşellah hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Guhdarên hêja dua me ya vê sibê di heqê sûretê Yûsif de ye. Sûrê Yûsif. Sûretê Yûsif jî kê gelek hikmet û tesîr û gelek fêdê wê ne hene. Ji wa fêdê wê ne yeke ku gelekî ji we re pêwîst bî ez ê bêjim. Zilam ya pîrek yekî got zarokê wî çênebin yekî got zilamî zarokî jê re çênebin heft roja ser hevdu vî sûretî bixwênî Xwedê Teala wê ewladekî bidî. Bes ne ku yextiyar bî yaxud îqtîdara wî nebî yan jî kê mesela qisir bî ew xaric. Mesela yekî ku bêizir bî zilam bî pêrek bî. Ema bi sebeb ne hindik zarokê wa çênabin. Ê wilo îqtîdara wî hebî, xort bî, ne nexweş bî ema zarok çênabin. Diçine tixtor jî bi wela tiştîkî we nîne. Bêje ê wilo heft roja ser hevdu sûretê Yûsif bixwênin û dua bikin Xwedê Teala wê zarokî bidî we. Ew yek. Ya di dua wêdarên hêja di vî sûretî de dua ayetik heye. Welema dexelu min heysu amarahum ebuhum. Ma kana yugnî anhum minallahi şey'en illa haceten fî nefsî Yaqûba. Ê vê ayetê bixwînî û herî huzûra mesela me bêjin amirekî, mezinekî tiştekî jê bixwazî Ew amir, ew mezin wê daxwaziya wî qebûl kî. Mesela ev ji mehkema re jî çêdibî. A mesela herin cem însanekî ku jê bitirsin yaxud îhtiyaciya wa bi însanekî hebî tiştekî ji yekî bixwazî gelo wê dî ya nadî. Vê ayeta hana bixwînin berî hûn bikevin huzûra wî ne heft cara, Welema dexelu min heysu emerahum ebuhum ma kana anhu ma kana yugnî anhum minallahi şey'en illa haceten heta wilo yanî vê aye vê ayetê tenê wilo heft cara bixwînin û herine huzûra wî na hûn çi jê bixwazin wê bidî wan. Ji xeynî wê nacîkê ê got vêje felema dexelu ala Yûsife ewa îleyhî wê ayetê heta bi dawiya wê na binvîsî û xwe vekî herî huzûra însanekî tişkî jê bixwazî ew însan devê wê ê girêdan û wê diyê. Ji xeynî wê jî kê însanekî ku zemanekî dirêj di hepsê de mabî vê ayeta hana binivîsênî bi misk û sefran û ava gulê û bi xwe vekî û her rojî vê ayetê bixwînî wê ji heps û zindana xelas bî. Guhdarên hêja ji ber ku sûretê Yûsif hebikî sûretekî dûvdirêj a her kes nikarî bixwînî em ê vir heta vê derê bes kin. Bes di Quranê de sûretik heye sûretê Hûd. Sûretê Hûd sûretê Hûd ê serî Heta dawiya wê na. Binvîsênî û vî sûretî bi xwe vekî sîleh lê tesîr nakin. Ji teref Xwedê ve ye. Ez carkî dî dibêjim. Yekî bixwazî got sîleh tê de neçin. Di şer de, di herbê de. Yani ev hatiye tecrîbekirin jî. Heta hineka mesela nivîsîna kirina stoyê dîka jerjûrê keleşa. Dua de vala kirine bûne pîlik. Yani ê got tecrûbe kirine gelek a pisada ji min re jî gotine yanî. A vece ê got vî sûretê hana serî heta binî bê şaşîtî, bê kêmasî binivîsênî û bi xwe vekî sîleh tê de tesîr nake. Ji xeynî wê najîkê însanekî ku ev sûrete ya sûretê Hûd binivîsênî di kaxetekê de û dewamlî bi xwe vekî temamê însana jê hes dikin. Heybeteke wî li ser însana çêdibî. Heybet û nifûza wî na, sehwa wî na, hijêkirina wî na dikevî dilê însana û dijmina wî, dijminê wî na jî kê jê direvin. Dijmin jî nikarin bi ser de werin. Û dewamlî jî kê ev însan zora neyarê xwe dibî. Belê. Û kî wî jî bibînî jî îhtîram û teqdîrê jê re dikî. Wî teqdîr dikî û îhtîramê jê re dikî. Kî ê got sûretê Hûd binivîsî bi xwe vekî. Ema şertê nivîsana wê jî ev e misk û sefranê û kaxeteke paqij û lo wî sûretî binivîsî bê kêmasî. Şertê got kêmasî tê de nebî. Sîleh tê de naçî. Ew yek. Ya di dua her însan jê hez dikî ê go wî bibînî izzet û heybeta wî dikevî dilê wan a û dijminê wî najî ke jê sehw dikin nikarin bi ser de herin û li hember dijminê xwe jî kê dewamlî muzafer dibî bi ser dikevî. Û kî wî jî wî bibînî wî teqdîr dikî û îhtîramê jê re dikî. Belê. Ya hema jê xweştir heye. Ka ji min re bêjin bi Xwedê kin. Di hedê bi xatirê we. Xwedê me we teve bibdî xatirê sûretê Yûsuf û sûretê Hûd. Bi xêr û xweşî bimîn înşallah.